Li Minbicê di operasyonekê de pênc bazirganên tacirên madeyên hişbir, muxedîratan girtin. Wan kesên ku muxedîrat bi wan re hatine girtin, ew madde difirotine xelkê. Asayîşê her wiha dest danî ser gelek embarên dermanan, dermanên hişbir ku bazirganan bi kar diarîn difirotine xelkê. Ew jî 48,000 hebên hişbir bûn û hebên hişbirên cûr bi cûr bûn û 570 derziyên muxedir bûne jî bi van pênc bazirganan re hatine girtin. Van kesan weke derman, goya derman in, difirotine xelkê lê bi xwe ne derman bûne, muxedîrat bûn. Encûmena Cîbicîkar ya Rêveberiya Xweser li Reqa civîna xwe ya salane saz kir, tê de behsa kar û xebatên ofîs û desteyên xwe kirin. Li gorî raporta wê civînê di nîvê sala yekem a 2024 an de îsal dibêjin wan bi dehan cade, kolan û riyên sereke li nava bajarê Reqayê û bajarokên girêdayî Reqayê qîr kirine. Her wiha gelek karên din yên xizmetguzariyê jî pêk anîne. Encûmena Cîbicîkar a Rêveberiya Xweser li Reqayê di civîna xwe ya nîvê salê de kar û xebatên ofîs û desteyên xwe li kantonê dan ber behs û nirxandinê. بعد جمع كل هذه التقارير الواردة. Piştî wergirtina hemû raporên ku ji aliyê ofîs û desteyên ser bi Encûmena Cîbicîkar a Reqayê gihîştine, li ba me diyar bû ku hejmareke zêde ji projeyên heta nîvî salê hatine cîbicîkirin. Di nav de jî karên îdareya xwecihî û şaredariyan bû. Piraniya projeyên qîrkirina rêyan û avrêjê cîbicî bûne. Di dema pişka herî zêde ji mazotê li malên gundewarê Reqayê hatine dabeşkirin. Niha jî wê pişka mazotê li xelkê bajêr bê belavkirin. Bi giştî heta nîvê salê 60 heta 70 ji plana projeyên li gor budçeya veqetandî hatiye cîbicîkirin. Ji aliyê xwe ve Şaredariya Gel a Reqayê bi hemû tîmên xwe yên paqijkirinê kampanya bi hev re bajarê xwe paqij bikin dayî ber xwe. Bi serpereştiya Serokatiya Şaredariyê û Programa Firat kampanya paqijkirina bajar dest pê kiriye, çar rojan didome. Ev kampanya hemû bajarê Reqayê dide ber xwe. Bi armanca em bajarê Reqayê vegerînin wek berê bajarekî paqij û şaristanî. Me bi du treks, du barhilgir û du bobkatan dest pê kir da ku em gilêşeya li nav bajêr rakin. Hevdem sê tîmên me yên paqijkirinê berê xwe dan taxên bajar. Em daxwazê ji xelkê Reqayê dikin li gel me alîkar bin û gilêşeya xwe di dem û cihê destnîşankirî de kom bikin da ku vê bibin sergoyê derveyî bajar. Li gor Encûmena Cîbicîkar a Rêveberiya Xweser li Reqayê, wan di nîvê yekem a 2024 an de bi dehan cade, kolan û rêyên serekî li nav bajar û bajarokan qîr kirine û bi dehan kenalên avdanê bo çandiniyê li gundewar nûjen kirine. Li gel nûjenkirina çend sentralên ava paqij li nav bajarê Reqa û derdorê. Hevdem bi dehan aş û firne li nav bajar û gundewar ketine warê kar. Lolo Xan, Rûdaw.